Dem baş Rojev, bernama Rojevê mijwar pêşkêş dikin. Di bernameya îro de lijna destûrî endamên gotê de helwestê aliyan em tê de behs dikin. Her wiha endamên Kurd ku di nava lijna destûrî de ne armanca wa seqfê tumuhê wana ji bo mafê Kurd wê çi be? Em ê va mijaran behs bikin digel mêvan Kak Farûq Hecî Mistefa endamê Komîta Destûriyê Sûriyê ji Hewlêrê li stûdyo digel me de her wiha Hewas Egîd endamê Desteya Bilind a Danûstandinan yê Opozisyona Sûriyê ji bajarê yê Lubîk yê Elmanya bi riya Skypeê digel me de her du bi xêr hatin ya jî zindî tu digel me de heval kak Farûq ez ê digel te ji cem te de dest pê bikim navê 150 endamî hatiye ragihandin wek lijneya Dariştina destûrî got ev nêzîkî du sal e kar li ser tê kirin. Beriya nêzîkî salekê jî li Stenbolê civînek hat kirin, gotin em ê dest pê bikin ev salek jî paş ket. Îro dibêjin 150 endam hazir in. Dikare vê najmar şirove bike, nakokî li ku bûn, ev 150 çawa hatin hilbijartin, hûn cenabê we hûn çawa hatin hilbijartin? Bi rastî heta niha kes nikare bê ez endamê komîta a destûrî me çimkî ti cara teblîxê resmî jê re nebûye. Ne opsyon jî û ne rejîm jî û ne îhanek ku li ser UN têne hesîb jî. Em nizanim bi rastî bi çi rengî ev navina hatine hilbijartine tabê yanî î ku nev pêşkêş kirî yanî Taban ez bawer dikim mesela ê civata sivîl Ğurfet Dam el-Mujtema Medenî li Cinêv ew jî yanî ofîseke li alîkariya Bêderson dike berê de Mistura niha Bêderson dike û Meclis el-Îstişarî Nîsayê jî wana herdê jî musaheme kiriye wan navên hane yanî ê tewafiq li ser heye ne muz'ic bin û tiştekî biqedimîn jî. Kê bibêjî yanî hinek dibêjin dibê xêre qanûn û xêre yanî ne qanûnî ne û ne nizam Em bê ser wê mijarê bes destpêka îna 150 endam hatine hilbijartin ev 150 ana kî ji wana tu şexsiyan wana nas dike çend endamê Kurd hene hemahengî di nava de heye. Bi rastî ê min ez çimkî yanî bere di nêv şe'n el am de dixebitim birkî ez dikarim sed sed û deha jî nas dikim. Ji nava hemû birkî bîtir jî ez nas dikim lê hinek hene naskirinî nasiyê min ji wan re kûr e û hinek jî hene hema em hevdi nas dikin. Navin me re nikare bêje navin ne muhim in bi rastî navên muhim in û ê hane eserê xwe heye. Mesela ez ji te re lîsta a me bibêjim. Em bibêjin a civaka sivîl. Şeş nevê hane ku xîlaf li ser heye. Ne ew li ser heye ew şeş navina bi rastî navên hane pir muhim in. Yek jî Sami Mudelle ye mesela. Sami el-Xiyemî ye. Sami el-Xiyemî berê sefîrê Sûriyê li li Brîtanya bû. Sami Mudelle. Çawa nakokî li ser hebû? Kî xeta sor yan jî vîtoya Bi rastî rejîmê rejîmê û Rûsya xeta sor li ser danî. Tabî Tirkî jî ser hinek nava wan jî xeta sor di na li ser navên no di cem Tirka ne ne qebûl in. Yanî Tirka jî danî. Ev 50 navana ev civaka sivîl UN pêşkêş kiribû. Tabî. Ev nakokî li ser va şeş nava çi bû, çawa hat çareserkirin? Bi rastî şik yanî ew şêweyên hana hatî çareserkirin em pê nizanin û kî bêje ez pê zanim jî ne ew e. Lê li hev dikirin ku rejîm çar nêva pêşkêş bike û opisyon jî çar nêva pêşkêş bike. Lê bi rastî siba hesibî Tê gotin ku Bêderson 12 nêva radike, 12 neve ne. Şûnê wa şeşana radike ku rejîm wa çara xwe jî rake û di dijî wa opisyon rakin. Wa nêvana ji wa danzdana heta wa nêvana jî hinek ji wa nêvana hene. Yani Samodella mesela Amîdê Kulliyet Hukuk. Divê ev navana biçin UN û bipejirînin. Na UN tînê siba di çentê Bêderson dê tînê Şam e. Belê, belê. Gelekî baş e. Ez ê berê xwe bidim Elmanya, cem Hewas Egîd endamê Desteya Danûstandinê Bawakî Zindî di gel me de ye. Kak Hewas, lijneya destûrî hat pêkanîn. Em karin bêjin qonaxek nih li ser dirêja şoreşa Sûrî yan jî ana gon bêjin krîza Sûriyê dest pê dike. Hêvî li ser tên girêdan. Belê dem baş silav û rêz kak Dilşad Tişta û mamosta Farûq re. Ê min baweriya min de heta niha em nikarin bêjin komîta distûrî pêk hatiye yanî hîn gelek nekokî hene. Ji berê nekokî li du aliya de hebû yek jê li aliyê rêxistinî de. Wek nav endamtiya li komîta distûrî de a dî li aliyê rêxistinî de bû yanî bingeha ev komîte karê xwe li ser bike û navaroka wê de gelek xalên fireh hene yanî ez dibêjim ew mijar em dikarin li ser bisekinin firehî ser bisekinin. Lê komîta distûrî û pêkanîna wê ne bingeheke yanî ne çareserkirina siyasî ye ji girîza Sûrî re. Ji ber biryara 22 54 Çar silla navitkê, ew her çar sille vê bi hev re çareserkirina siyasî tê de pêşve pêşveçûn tê de çêbibê. Bê pêşveçûna li wa her çar silla de li sillekî tinê de pêşveçûn herê çareserkirina siyasî baweriyê min de cîcî nabê. Ji ber bingehekî Sereke, heke em bêjin di doj wa, em bêjin ev distûr, hek hat nivîsandin, ev distûr wê li ku dê werê pêkanîn, vê ileh li ser xaka Sûrî werê pêkanîn. Li ser xaka Sûrî îro bi rengê ev desthilata heye, gelo bingehek aram heye miletê Sûrî bikarê vegerê li hundirê Sûrî de û mafê xwe ê sila siya a mesela hilbijartinê bikarê pêk bînê û bibê şirîk mesela hilbijartinê li hundirê Sûrî de. Grûpên tendrew ê hene li hundirê Sûrî de tune bûne, hîn ew jî mane. Belê Hewas, Welatên Kak Hewas, beyanî ê îro li hundirê Sûrî de ev pirsgirêkên pênc ku welat mane ew ji jî bo bê çare ne. di lijneya destûrî çi ne? Tu dibêje ev lîsta ku hatiye seribandin di dest di hemû dezgehên ragihandinê de ne, ne lîsta dawî ya lijneya destûrî nakokî çi ne ê ku mane? Ji xwe em belkî pirsyara ewil te ji mamoste Farûq kir, rengê ev nav hatine pêkanîn. Em dizanin sê beş hene ê komîta distûrî pêk tênê wek nasname jê re. Opzisyonê ji berê navê xwe 50 nav destnîşan kirine. Ew nav li ser ragihandinê, li ser malpera opzisyonê desteya danûstandinê hatin ragihandin. Her wiha rejîm 50 navê wê hene. 50 nav ê UN girêdayî bi rêxistinên civaka sivîl û kesê serbixwe û ê timî me tekezî ser dikir vê ew kes kesine bê alî bin, vê bi rastî UN hinek kesên nûnerên rêxistinê civaka sivîl kesine serbixwe bê alî bê destwerdan li hundirê wê de çêbê. Lê mixabin îro yanî destwerdan ne tenê li navên 50 navên civata sivîl de çêdibin û nekokiyê tê de heyî. Destwerdan heta li qayma opozisyonê de çêdibin. Yanî hinek welat destwerdana tê de dikin. Ev destwerdana tê de dibê baweriyê me de Destwerdana got amaje pê dike Kak Hewas mane destwerdan di Sûriyê bi xwe de çêdibe. Sûrî mitrek wêna nemayî yan jî endamekî wî na em bêjin ya beşê herî mezin ji wana illa bandoriya terefekî ya aliyekî li ser hebe. Yani tiştekî ne dûr e, tiştekî ne xerîb e tu dibêje ku destê aliya tê de hene yan jî fişarê dikin. Em zanin welatê gerentîkar hene, em zanin Tirkiye rola wê na heye li ser erdê, Amerîka jî û Rûsya û Îran ev giş jî. Yani tu niha tu behsa tişkî dike tiştekî ne nihe. Belê. Kek Dilşad na na tiştê tiştê tiştekî herî nih tê de wextê destwerdan li aliyê leşkerî de wextê çêdibê tişteke û ew a nexweşiyê tim bi xwe re tênê. Yanî meseleyê leşkerî û çareserkirina leşkerî Tim nexweşiyê bi xwe re têne û em ji destpêkê de wek nerîna me em dibêjin çareserkirin li ser astê leşkerî nayê kirin. Vê çareserkirinek siyasî bê û vê bi îrada miletê Sûrî bê. Yanî kîjan welatî de bê îrada wî miletî gav werin avêtin bê guman ew rehetiyê bi xwe re nayêne. Wê wê bingehek bimîne heta carek dî şoreşek dî wê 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 werê çêkirin li hundirê wî welatî de. Ji ber wê yekê destwerdana li aliyê siyasî de bi nivîsa reşpela distûrekî bi gumana me de wê nekeve xizmeta Sûriya de, wê gumana me de astengiya bihêlê li naveroka xwe de. Ev li alîkî. Aliyê dî nekokî li ser mesela qewaid îcraiyê hê pênc nekokiyê sereke hene rejîm Ne pêkhatiye derbas bibe bi mesela nivîsa distûrê de. Rejîm dibînê ev mesele destwerdan e li mesela wek ew nav lê dike mesela siyadeta Sûrî de tevlî pênc welat îro leşkerî li hundirê Sûrî de ne ji xeynî mêlîşiyatên dî wek te jî niha amaje. pê kir. Di do dibînê vê bingeha lêveger û danûstandin ser bê distûra 2012 bê. Sê dibînê ciyê wê vê li Sûrî bê, li ser erda Sûrî bê û wek merceh jê re ew dibînê vê vê berlemanê Sûrî dewrek wê hebê. Ev xal ne hemî jî serokatiya hevbeş qebûl nake. Ev xal ne ev xal ne hemî re opozîsyonê nayê qebûlkirin. Guhartin kak Hewas divê li cihekî bê pêkanîn. Ev aliyên ku li ser destûrê rê keftine ji xwe Rûsya û Amerîka û hikûmeta Sûriyê beşek in jê ku îro ew li ser erdê kontrol dikin. Destûr maneyê ji aliyê va kesa ve were dariştin. Tu dibînî ku wê li ser erdê neyê pêkanîn. Yanî wexta ku biryar didin dibêjin destûr hatî pêkanîn û neyê tetbîqkirin mana wê çi ye? Ne, bi gumana min de ji xwe em nikarin niha îro bêjin destûr hatiye pêkanîn an nehatiye pêkanîn. Niha hîn em giftogo, danûstandin ser mesela ragihandina Komîta kar bike ser mesela destûrê. Hê li hevkirina siyasî divê, hê li hevkirina siyasî nîne. Wextê em hatin û gihan li hevkirina siyasî, dû wê de meselek xelkek yasayî divê mesela derbas bê wê destûrê binivîsê. Nûka ew destûr ser xakekî bingehek aram jê re hebê heta tê de pêk were. Divê lijneyê de tişewa dibîne. Ême bi gumana me de ji xwe em ji berê dibêjin heta niha hebûna Kurd bi riya desteya danûstandinê hebûna wê li hundirê laşê opozîsyonê de du nav wek hûn dizanin yanî hatin ragihandin ji berê ji opozîsyonê jî wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî Ême ji berê jî me digot ev nûnertî du kes ne wek mesela hebûn ne em nikarin bêjin ev hebûna miletê Kurd li hundirê Sûriya de bi du kesa li hundirê opozîsyonê de me dît edet îçhafeke bi heqê miletê Kurd e û ême em nabînin ev du kes wek dibêjê wek edet kafiye. Lê bi qasî wê em dibînin hundirê opozîsyonê de kaxetek lihevkirina siyasî me lihevkiriye ew kaxeta mebad a ya bingehe distûr ser werê nivîsandin ya gerek opozîsyon lê bibê xwedî li Cinêfa 80 de me radestî Dîmistora kir ji berî guhortina wî nerîna opozîsyonê li mesela Sûriya pêşerojê ew bingeh in lê karekî firatir hevalbend ji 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 miletê Kurd û mafê miletê Kurd re divê ême wek encûman heta niha belkî zêdey teqrîben 90 heta 100 kes riya ofîsa Merkeza Dîrasat a Kurdiyê Ewropiyê Me hevdîtin bi xelkê re, firehî giftego me li ser distûra Sûriyê a pêşerojê û rengê fîdralîzmê a em dibînin me bi xelkê re kirine û gelek ji wan nava ê îro endam li komîta distûrî de navê waş ji gelek etrafa hatine terşê. Belê kak Hewas ez ê vegerim cem te mamosta Farûq ez careke dê têm cem te. Divê em bêjin vê qerbalixa ku heye wek gote jî amaje pê kir. Kak Hewas ji Elmanya jî amaje pê kir têkez kir dibêje ev ne hîn nehatî pejirandin, hîn nakokî hene, hin fişar û destêwerdan hene û dibe ev lîst careke din bê guhertin me rû nizane. Lê hûn wek endamê Kurd yan jî tu wek kes di baweriya te de hûn çi karin ji bo Kurdan, ji bo Kurdistana Sûrî hûn pêk bînin? Bi rastî Dibe pêşeroja Şûrî ê Sûrî hemû wa jî em kê çi pêş yanî pêşkêş bikin ji xelkê xwe re. Ne bes Kurd tenê. Lê Kurd çimkî dozeke siyasî û dozeke destûrî ye. Dibe yanî îhtîmamekî başqe jê were kirin. Ne bivê berpirsiyara min tenê ez yekî Kurd. Dibe piştgiriyê vê jî hebin di nêv vê komîtê de. Dibe kesên hane liberal, kesên hane elmanî, kesên hane ku xwe de xewnên hane ku No bira ewiya jî rokê bivê berdevikê xelkekî dîn ne bes ê bivê xelkê ku ez kê herme bivim bes nûnertiya Kurda bikim ne nûnertiya Sûriyê bikim û yekî Ereb here bes nûnertiya Urûbî yanî Urûbî bike ne manto em ti cara ne destûreke yanî em bibêjin cîhatî û destûreke qasî xem û Tu yê rihî di vê lijnê dibînî kesekî Ereb dîfaê di ber mafê Kurda dibike? Mecbûrî çimkî niha te dî ke hewasî qala qewaid icraî û nîzam daxilî jî kir bi rastî berî vê berî îhata îlamî a Bederson em tişkî bi tirs bû ez me nêv lê dikir diktatoriyet sewt û bi sewta bê çimkî pêşiyê derket ku yanî ey made ku heta derbas bê dibê 65 sewta bînê niha 75 sewt Hîn bîtirî we jî otmosfêra awe a a tewafiqê yanî şert û şurûtê tewafiq tehqîq bibe û 75 sewta bîne. Bimane. Yek nikare bendekî xwe derbas ke ku 125 sewta ji eslî 150 dengî naynê. Ez bawer dikim mesela şeş hefte Kurd û ê hindik milet û kesê liberal û kesê elmanî ne dewleteke taîfî dixwazin û ne dewleteke yanî wa ensurî jî bixwazin. Çimkî edewatê wê daxilî nêlînê. Yanî ne ji rejîmê re û ne ji opozisyonê re ne kesê Ewropî re û ne kes. Tabê ji min re jî ne ino feqet xem û xiyala 150 kesî wa qediya Kurdî be. Yanî wa ez jî wê teqîq dikim. Talî pêşî wa tewafeqek li ser pêşerojek xweş Sûriyê re were kirin. Ez hêvî dikim ku di dîbaca wê de yanî mafê vê dibê hiqûqê însan, uhûd û mewasîqê hiqûqê însan ew ya Ew ya pişt be jê re, ew ya di dêbacê de were ew kirin wek ne em dibê mewadî yanî foq destûrî, ser destûrî, çimkî ji ser destûrê re tune ila ezman, lê em dibên mewadin dibê natin guhartin. Hiqûqê mileta em Kurd qediyeke destûrîn, qediyeke siyasî, emrê xwe sed sal e, ne wek yanî ne efwan ne ne eno em qîmet û hiqûqê xelkê dînê kêm dikin lê ev Dozeke kevn e, emrê xwe sed sal e, doza doza Kurdî li Sûrî. Dibe were ew kirin. Ev yek. Ew diye qonaxek em destûrê çêkin ne ji bo qonaxeke ne ji nîzaat û ji xîlafata re were avakirin. Dibe bi rastî tumuh li her endamekî destûrê hebe ku pêşerojek xweş, pêşerojek ku nîzaat û xîlafat çênebin. Heta nîzaat û xîlafat çênebin, dibe mafê hiqûqil însan were parastin, mafê jinê were parastin, hindik mileta were parastin û doza Kurdî jî were hilkirin. Ev yek jî bê cîkirin wê ser hesabê aliyên din bin. Yanî hikûmeta Sûrî dibe vî tiştî qebûl neke. Beşek ji opozisyonê jî dibe kesên erûbî bin. Yanî wexta ku mafê mirovan û mafê Kurdan, mafê pêkhatan were dayîn li gor mewasîqê du werî we got amaje pê dike, bi ser hesabê va be ev jî wê dijî wê nabisekine. Tabii wa kesin hebin yani kesin İslami jî hebin yani ne Erubi yani wa kesin İslami hebin mesela bi el İslam masdar teşri'a yani. Ya bibêjim İslam mesela mazdarek ji masadirê teşri'a kesên Elmanî wa bibêjin em dewletek Elmanî dixwe tabii ki zelal nebûye ji dera ji dera destûrê Nasir Herîrî ev yek digot digot pêkanîna destûrê tiştekî hesan e em du sal pê mane lê sibe li ser çi esasê em darêjin pirsgirêka mezin ew e. Tabii mufawedat. Derbarê vê hûn çi dibêjin? Rihê destûrê mufawedat e. Hedo mufawedat her yekî ku darê kerê mufawedatê bike hicetê xwe heye ew ê xwe heye. Na mesela ez ke Kurdek ke ez her mora. Taban ez ne bi zanibî em ne ji ber Kurda ve dare em yani ala esas ber UN yani em merceya me wa UN be ye. Yani UN û qiyemî wê û û ew ê wê civaka sivîl civaka sivîl in ber ku lê civaka sivîl jî dibe bi rastî Qasî mesûlî û qiyemê hane rakirî. Na mesela ez tim qala Kurda dikim çimkî heta ez sadiq bim civaka sivîl re dibe ez tetelaat û xem û xewna xelkî xwe vê re munsecim bim. Yani îstîcaba wê wê teteluayê bikim. Dibe ez wê rîsalê bi yani bê rîsaleke siyasî bineqînim. Xelkê min çi dixwaze? Yani dibe ez bibêjim xelkê min vê dixwaze. Çimkî vir de tiştekî nêv xwe Terbiye medeniye. Terbiye medeniye û muşareke şebiye û va tiştanekî gerek in. Ew di wir de jî dibe bi sidiq ti mubadarat û hulûl û efkar û û nêrînî xelkê neqil bikî bi sidiq bibêje ev xelka vî dixwaze. Ev beşaya jî sê heya çar melyona pêk tîne. Belê kak Farûq ez ê carkê de ez ê berê xwe bidim cem kak Hewas Egîd endamê desteya danûstandinan bawakî zindî digel me de kak Hewas Emerîkî û Rûsî bi awakî sereke li ser çareserkirina nav dikevana, çareserkirina krîza Sûriyê de kar dikin. Lê îro Emerîkî di hemahengiyekê de serbazî de digel Hesedê. Lê tevî wêna Hesedê îro di rêzên vî 150 endamên lijneyê de nayê dîtin. Em çawa karin vêna şirove bikin? Peywendiya wan bi tenê siyasî ye, bi tenê serbazî ye yan jî baweriya Amerîka vê lijneya destûrî nayê? Belê kak Dilşad, baweriyê min de pirsyarek gelkî giring e û seknek gelkî kûr jê re divê û li hundirê belkî civatên opzisyonê de jî tê xwestin seknekî li ser werê seknandin. Yanî em Emêrkî wek daxwaz hewldan gelek hewldan kirin bi rastî bi rengekî ji renga li ser hebûna ew nav lê dikin navbêna du kevana rojhilatî Furatê. Hebûna rêvebiriya li wê dê rêve dibe hebûna wê li hundirê rewşa siyasî û çareserkirina siyasî a giştî a Sûrî de. Lê baweriyê min de heta niha wek dibêje ew mesele neçûye serî ji ber wek te kerem kir niha îro Di pêvajo hene, di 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 alî hene. Yek jê aliyê grûpên li Esîtana û kar dikin û her wiha aliyê dî a grûpa em nav lê dikin small group ew bi her awayî beşek in ji tehalfa navdewletî a dijî terorê û şirîkatî ku wa bi eşkere ew û xelkên Mesedê li ser erdê bi hev re hene. Lê ew şirîkatiya leşkerî heta niha nekariye terceme bikin li warê siyasî de. Ê me baweriyê min de ew girêdaye li welatekî de. Ew nêzîkbûna Rûsa li alîkî a Emêrkiya li alîkî wê çawenê Tirka nêzîkî xwe bikin û nêzîkî nerînê xwe bikin ew heta niha hîn çareser nebûye baweriyê min de. Her yek ji wa dixwaze ser wê kaxetê Hinek bileyzê ji ber me dît yanî tiştê bûyerê li Efrînê jî çêbû me dît netîce tîfaqekî, peymanekî tevlî Rûs li wê dê bûn dixwestin elesas wê Efrînê biparêzin lê bazarekî siyasî de ji ber Tirkiyê razî jî bikin texelî ji Efrînê kirin û texelî ji wa hulefayê xwe yî leşkerî li hundirê wê herêmê de jî kirin. Gelo Emêrkan jî wê bi wî rengî nêzîk bibin yan projek dî heye û a pirsyara te cenabê te pirsî pirsyarek gelkî muhim e. Yan wê çareserkirina girîza Sûrî demekî dirêj bixwe û Rojhilatî Fûratê wextê ne nav de bê baweriyê me de ev tê wê warteyê çareserkirina siyasî a Sûrî mena wê bi dawî nayê, mena wê hê nekokî wê hebin û baweriyê me de belkî hek yek li ramanê xwe de bigerînê mesela parçebûnê parçebûn ne li ramanê Emêrkiya de û ne bi ramanê Rûsa de jî wextê Rûs carna dibêjin Emêrkî dixwazin parçekî li Sûriya bikê lê tê wê warteyê mesela çareserkirina siyasî Hinekî heta astekî hîn dirêj in, hîn hevkirinê nabêna her du grûpên sereke de vê hinek li hevkirin çêbin û ême baweriyê me de hê ew hevkirin çênebûwe û hê hinekî wext jê re divê heta ew li hevkirin çêbin. Ez ne navê beşekî ez dibêjim giring e hebûna wê yan ne giring e. Ez dibênêm baweriyê min de tiştê ez ez dibêjim daxwazê Emêrkî, daxwazê small group hebûna xelkekî li hundirê wê herêmê de baweriyê min de Ew, ew nebûna wa tê wê warteyê, mesela çareserkirina siyasî wê hinekî wext de bixwe, wê hinekî ne ne wek em em bi rehetî lê binêrin, wê bi rehetî komîta distûrê herê karê xwe bike û wê çareserkirina siyasî herê pêş. Belê, rewşa Idlibê û rewşa Rojhilatê Firatê gefên Tirkiyê derbasî Rojhilatê Feratê bû Kurdistana Sûriyê û gefê na jî heya serê mehê derfet dayî Emrîka wê çi bandoriya êna bi ser rewşa Sûriyê û Komîta Destûrî bi kurdî ji kerema xwe re. Ji xwe ew yanî ew rastî ke yanî niha em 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 bêjin heta Komîta Destûrî bi rastî dest karê xwe bike Tevlî wek me ji berê got yanî nekokiyê heta niha hene vê hinekî rehetî li ser xaka Sûrî hebe. Yanî vê kêmayî şer tune bibe. Vê kêmayî metirsî û tehdîd li ser herêmên dî ê cida cida li hundirê Sûriya de tune bibe. Lê heta niha ev du herêm Idlib û Rojhilatî Fûratê heta niha rewşek ne aram li hundirê wê de heye. Heta niha şerek ji xwe li Idlibê de berdewam e. Gefên Tirkiyê berdewam in li ser mesela Rojhilatî Fûratê. Lihevkirina nabêna Tirkiyê û Emêrkiya de hîn dawî nebûne. Belê. Belê Kak Farûq ez ê pirsa dawî gelekî bi kurdî bikim. Ev rewşa em bêjin Rojhilatê Firatê û Idlibê bi giştî wê bibe rêgir li ber destbikarbûna lijneya destûrî yan jî çi astengî mane ku lijne dest pê bike? Bi rastî tiştî hane ku astengiyê mayî ku komît dest pê bike feqet roja duşemê ye. Yani roja duşemê piştî bêdirsin were nêv lê dikin keysa dawê firsel exîra ev kek hewasî niha qala small group kir small group aşkere bi bêdirsin re gotibû îlan bike Bi va nêvê hane ku te ew û kî hat hat û kî nat nat. Va te namayeke ku wa piştre manto wa qerarekî umemî pê hebe mesela di bin bendî hefta da. Ku ino destûr were tetbîqkirin bi zorê. Mersela bi'r tewettur bi erebî dibêjin wa derê hane ku yanî hîn mişkele lê hene bi rastî wa ez bawer dikim wa bimîne Idlib jî bimîne û Rojhilatê Firat jî tevî dest bi karbûna lijneya destûrî jî. Tevî ku destûra bê şimkî qewaida lu'ba vêr dibên siyasetê de ev war de lê tiştekî dîne ser îdara zatî bêjim ewana îdara zatî heta bêder suncî mekteb mebûs xas ne eno ser re gav kiriye lê zirûfê hane ku mişarka wê ye Yên tê xuyakirin hîn natê ye. Ez bawer dikim. Vîtoya Tirkiye? Vîtoya Tirkiye tabî. Û rejîm jî. Ne bes Tirkiye te dî rejîm jî. Ene kesê bang kiribû gotibû heger hûn tevlî me bin mercê me razî bibin em ê kursiyekî we nav dewletî de peyda bikin. Ev wadih bû nama xwarciya Rûsî a Sûrî û dihonî pêr yanî ew ya derketibû ji namayek bû ji dîdara Enqera û hûn ê qebûl nekin ku mişareke bikin. Gelekî spas Farûq Hecî Mustafa endamê Lijneya Destûrî tu digel me de bû gelekî spas. Bibûre ev deng dema ku li ber destê me ev e. Gelekî spas ji Elmanya jî Hewas Egîd endamê Desteya Danûstandan bi awakî zindî tu digel me de û gelekî spas ji we re. Bernameya îro ya Rojev me ji we pêşkêş kir bimînin xweşiyê de.